gelek cara me behsa têkiliyên cemaeta Xapoçî, keriyê Xapoçî û rejîma Îranê min gelek cara kiriye û berî 4 sala jî di oktobera 2022 min behsa senaryoya Rojava ku li Rojhilatê Kurdistanê dubare bibe. Ew plan heye. Plan li ser masê ye, rewşa rejîma Îranê xerab e. Rejîma Îranê hewcedarî PKK'yê, PJQ û PQQ û ji xwe hûn dibînin xîtaba Öcalan û xîtaba PKK û anti-Amerîka û anti-Siyonîzm û anti-İsraîl û pesnê Baxçelî û pesnê dewleta Tirkiye. Aynî xîtaba Recep Tayyip Erdogan. Aynî xîtaba Dewlet Baxçelî. Tu cidahî tuneyê. Koalîsyonekî rêxistin û grûpên Kurda li Rojhilatê Kurdistanê çêbû, pejekî xwe xist navê. Mi di 2022 ev hişyarî da ku ev plan heye. Kurdên me yên Rojhilat ji bo Xwedê hişyar bin bi PKK neyên xapandin. PKK wê nêzik bû nerma xwe nêzîkî we têkeve nav we, piştre wê li we bizîvire. Têkiliyên PKK û rejîma Îranê ti carî qut nebî ev çend sal e bi daxuyanî PKK eşkere kir, kodar û modar û pejaq û mejaq û ev çîrok mîrokê hemû daxuyanî derxistin ku şer li hemberî rejîma Îranê rawestî. Niha behs dikin dîsa ev çîroka hanê em xeta sêyemîn in. Goro tu rêxa sêyemîn e, tu ne xeta sêyemîn. Xeta sêyemîn çi ye? Xwedî ser. Tatîkî bixapîne. Li Sûrî jî wilo digotin. Li Rojava jî em xeta sêyemîn in û Beşar Esed di nava koordînê de bûn. Di nava tensîqê de bûn. Di nava têkilî û hevkariyê de bûn. Em xeta sêyemîn in. Di nakokiyên di navbera AKP û CHP de dibe em xeta sêyemîn in û denga didan CHP. Piştgirî didan CHP. Xeta sêyemîn in. Derew ha, hemû derew. Xeta sêyemîn, rêxa sêyemîn. Rêxa sêyemîn ku kîjan cara ku dixwazin Kurda bêalî bikin, bi derew, bi dek û dolava, bi hîla, bi xap û rîpa bixwazin lîskekî li ser gelê Kurd çêbikin, çawa ku li Rojavayê Kurdistanê kirin, ew ê bi vî rengî li Rojhilatê Kurdistanê bikin. Me ev hişyarî li 2021 digot, 2022 got, ava ez dîsa li 2026 de dubare dikim. Xemgînê mezin ê ku ji rewşa Îranê dilteng û xemgîn e dewleta Tirk. Tirsê wan heye dibêjin, eşkere dibêjin dibe îro Îran e, sibe Tirkiyeyê. Lewma Xapo bi lezûbez û ev çîroka çareseriya demokratîk û entegrebûyîna demokratîk û fesixkirina demokratîk û quzelqurta demokratîk bilez ket seferberiyê zû ku ev mijar di nava mer'iyetê de bi zû çêbibe û qurbanî gelê me ê Rojavayê Kurdistanê bû. Tunela çêkirin, bajara çêkirin, mala çêkirin, xaniya çêkirin di bin erdê de. Diziya xwe kirin, pera dizîn, qehbetiya xwe kirin, dest avêtin namûsa xelkê, yanî ez çi bêjim, çi tiştê kirmînal û qirêj heye dikeve ser bala we, qadroyên PQQ li Rojavayê Kurdistanê kirin. Çi dikeve ser bala we, çi dikeve ser bîra we, PQQ vê kir li Rojavayê Kurdistanê
کر و حتی ڕۆژا ئیرۆژی بەردەوام دکن. سوجێ کیە؟ سوجێ گەلێمەی ناز ناکەم سوجێڤان کادرۆین خاپۆچی ئێدە ناوە ڕێخستنا پەکێکێدە سوجێوانە سوجێ ئەو مەزلوم عەبدیە سوجێ ئالدار خەلیلە سوجێ باهۆزە سوجێ تەڤایی فۆزال یوسفە جارنا ئەز ڕەخنەولە بچێکی چەکنینم بە مەبەستا یانجی کێم دکم بە مەبەستا کو ئەف دەستکەفتێن هەبوو بچێکی بپارێز ئەم دەستکەفتا بپارێزن لێ خویایە تەوش و ڤالایە خەلاس vana xwe firotine yanî xwe firotine çi bêjim xwe firotine xapo jî xwe firotî dewleta Tirk çîrokûloyê îja li berê jî got ez dîsa dubare dikim gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê tevgera me ya siyasî a Rojhilatê Kurdistanê em bûn qurbanî em wekî rojavayî wekî Kurdên Rojava Kurdên Kurdistana Başûrê biçûk Kurdên Kurdistana Sûrî Kurdên Kurdistana Rojava em bûn qurbaniyên PKK em qurbana we bin win nebir qurbanî li me binerin li halê me binerin li halê Rojava binerin û pejaqê ji nav xwe ji siktir bikin rê nedin pejaqê nebêjin bira kujî û nizanim çi evana biratiyê naz nakin evana birayên dagirkerên Kurdistanê ne ne birayê ku gelê Kurd in ew dema behsa biratiya gela dikin behsa biratiya bi Baxçelî re dikin behsa biratiya bi Mehmûd Ehmedî Necad re dikin biratiya bi Xameneî re dikin ê ku geber bû çû ne biratiya gelê Kurd wekî Kurdê Rojhilatê Kurdistanê Kurdê Başûr Kurdê Rojava Kurdê Bakur binerin heta niha ji bo ku nas bikin evana çi biran e çi dixesin çi mejiyekî genî li ser wan e diçin teslîmî AKP bûne ha teslîmî AKP bûne û rejîma AKP û êrişî Hûdapar dikin Hizbullah hizbî kontra Hizbullah nizanim çi şerê wan dikin ku rohayî serserî te çiyê xwe teslîmî dewleta Tirk kiriye te çiyê hemû tiştê xwe teslîmî dewleta Tirk kiriye eger Hizbullah eger Hûdapar nebaş bi te 1500 qat jê ne baştir e te çiyê Hûdapar têkiliya wê bi AKP re heye û eşkere ve naşêrinê tiştekî wilo veşart dîtine lê te çima wilo bi çavê neyartî lê dinere demekî mesela te berjewendiyê menfaete desthilatê iqtîdar e ne meselê îdeolojî ye ne meselê ku kî bêtir xizmeta gelê Kurd dike kî bêtir xizmeta dewleta Kurd dike PKK berê jî û niha jî hezar qatî ji Hizbullah bêtir xizmeta dewleta Tirk kiriye heta roja îro xizmeta dewleta Tirk dike PKK Hûdapar û Hizbullah nabêjin werin herin entegre bibin şerê dewletbûyîna Kurdan nak belkî dewletbûyîna Kurdan naxwaze lê şerê wê jî nake federasyonê naxwaze ji Kurdan re lê şerê federasyonê jî nake belkî ev ala hanê ala Kurdistanê ala xwe nabîne lê şerê vê ala hanê jî nake ez behsa kî dikim ez behsa Hizbullah û Hûdapar dikim ku ew jî Kurd in wek me nafikirin wek me li mesela nanerin wek me nanirxînin demokrasiya ku em pê bang dikin yan ew pê bang dikin berî her tiştî ev demokrasî dibe Hûdapar qebûl bikin dibe rêxistin û grûpên Kurdayê wekî din qebûl bikin çi ye yanî niha ez bi rastî ez dibêjim me berê jî gotî ez niha jî dibêjim
ez niha jî dibêjim têkoşerekî wekî İbrahîm Güçlü sola wî bi hezar kesê wekî û Celan û Kurdî dinivîsîne İbrahîm Güçlü bi Kurdî bi Kurdî dixwîne bi Kurdî dinivîsîne bi Kurdî bi Tirkî jî dinivîsîne û ji Ocalan hezar qatî zanetir biaqiltir kurdewar Kurda diparêze Kurdistanê diparêze mafê Kurda diparêze herin ji xwe binerin xapo çi xapandinê dikin aynî vî meseleyê werin Kemal Burkay helbestvanekî Kurd nivîskarekî Kurd siyasetmedar e û nivîskar e bi Kurdî nivisandiye û bi Tirkî jî nivisandiye herin li xapo binerin û paragrafekî wî bi zimanê Kurdî nabînin di warê kurdayetiyê de di warê zanebûnê de bi rastî dibêjim û ez qenc jê bawerim sola Kemal Borkay ji xapo bi hezar qatî welatparêztir tekoşertir aynî mesele a İbrahîm Güçlü ez çi qeyse wek wan nefikirim ez çi qeyse rexneyê li wan bikim lê di qapan û mîzana kurdewariyê de û nivîskariyê û rewşenbîriyê dibe însan wijdanê xwe xera neke demek Kurdên me ê rohlat ez rica dikim ez tekez dikim hişyar bin ji planên xapo planên dewleta Tirk planên rejîma Tehranê û nûnerê planê xapo û Tehranê nûnerên têkiliyên PKK û Cemîl Bayik û Tehranê pejak ji bo Xwedê hişyar bin